خباتên انtegrasyonê yên hêzin asayişê êdî berdewam dikin li gorî çavkaniyên me ji Kobanê êdî wê nêzî sêsid endamên asayişê yên Kurd got ji parêzgeha Reqayê ne êdî wê entegreyê hêzin ewlekariya hundirîn yên parêzgehê bibin. Ev yek wê di nava dirojên bê de pêk bê, Koma Destpêkê nêzî 100 kesan e temaşevanên hêja li ser vê bingehê wê li girê spî jî êdî civînek pêk bê. Girêdayî vê yekê wê riya di navbera Kobanê û girê spî de bêvekirin, her wekî wê hêzin entegre bûne weke hêzin ewlekariya hundirîn li ser rêbendan êdî bicih bibin. Ev hejmara endamên asayişê yên got entegre bibin wê beşek ji wan weke fermandaran jî erk bigirin, herwiha wê ev kes di nava beşên cûr be cûr de yên hêzin ewlekariyê li parêzgeha Reqayê de cih bigirin.